تماشاوان هێژا دەvê بولتەنê de em ê behsa rewşa herî dawiyê ya şerê İsraîl û Îranê bikin. Şer derbasî roja xwe ya 11 bû. Wezîrê Berevaniya İsraîlê Katz got wan li Tehranê zindana navdar ku bi sumeta xwe ya gelekî xerab nas kiriye bombebaran kirine û zindan. Wekî din navenda Sûpa Pasdaran bargeha hêzê navxwe hatine bombebaran kirin. Zindana evîn temaşevanên hêja li gor raportên rêkxistinên mafên mirovan xerabtirîn zindan e. Siyasetmedar kesên ku li dijî rejima Îranê derdikevin li wê derê têne girtin, têne îşkencekirin û têne kuştin. Ew zindan di sala 1972 da di dema şah da hatiye avakirin. Wezîrê Berevaniya İsraîlê Katz wekî din dibêje. Wan navenda basîcan bombebaran kirine. Têk dane. Li Bakurê Tehranê jî dengê teqînên gelekî mezin têne bihîstin. Îranê jî îro çend roket avêtine İsraîlê lê berpirsên İsraîlî dibêjin wan ew roket li ezmanan têk dane. Ziyanên mezin çê nebûne. Li aliyê din 20 welatiyên Ewropî li Îranê girtîne. Îran wan serbest bernade û dixwaze weke karteke zextê li dijî welatên Rojavayî bikarbîne.